Qesra hî dibêjin me parê dayînê me du milyonê dayînê û êdî xilas diaxivît. Eva eva xewnê dihêştiran e, xewnê dihêştiran e. Ji ber ku em ne ji wan kesayî ne em xwe bifiroşîn, em ne bîzaeyî ne, em ne tiştekî wisa ne ku bêne firotinê. Ew toyî te hemî tiştê xwe erz kirî bû dijminê gelê Kurd bû kirîn û firotinê. Tarîxa xwe dare bere xwe bidê. Te yê xwe firotî, ne me xwe firotiye. Tu bere xwe de hema wa zîndaniyet behdîna. Ew zîndaniyet te 70 80 kes girtîn. Bara bidin û ke piştî hukmê wan xilas bû hatine berdan. Sekewa êkî ji wan xwe nefirot. Êkî ji wan niha tenazul bû derketê. Derketê jî sicdê ve hemî wekî xwe ne, hemî wekî caran e îradeka bilind, wireka bilind, hemî wekî berê kes in ku nerazî beramber vê deselatê. Ew kes in ew ê te berîn û kekî ne sicdê ve. Yê derketîn heman mantalîtet, heman eqliyet, heman bîr û baweriyê te in. Ev e delîlê hindê ye ku kesên te yên Kurdistanê bi taybetî devera Behdîna nahêne kirîn û firotin. Viya tu vê baş bizane ça tu ne şêwa zîndaniya zîndanan de bikirî, tu ne şêwasa jî ew çalakvanê azadîxwazê ji derve bikirî bipare. Em dê berdewam bîn çekûçê me destê me de di her serê te deyn heta tu dikevî hey Zuhak, hey xwînmêş, hey Talançî, hey dizîker, ez peyva dizîker de gelek caran bêjim te Mesûd Barzanî da tu bihêz kalayên ser min tomar key li vê Berlînê. Hey ne çi mirov. Hey ne çi mirov, hey pîs mirov. Bi rastî bi rastî ya te bi serê vî xelkî înay tawanet geleket mezin in. Ib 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 salaha mirov behs ket û xilas nabin. Silav û rêzet min vere taybet bo zîndaniyet Behdîna. Ew ê di zîndanê de û ew ê derketî ji zîndanê de. Destxweşiyê li wan dikem. Bo xoragiriya wan, bo helwestê wan ê camêrane. Hemî wek xî wan, hemî wek wî bîr û bawerê wan ew e berî ku sicin ket. Sicnê jî berdan her kesê di azad in, her kesê di çalakvan in, her kesên ku bîr û bawereka mezin a bi guhorînê hey û divê sîstemê vî welatî bête guhorîn. Ev e armanca wan û ya me hemiya pêk ve. Ev armanca qet nayête guhartin, qet nayête guhartin û dê di berdewamî silav û rêz bo hemî wan zîndanî ew ê tadîne azadkirinên van roja û berî wê. Silaveka taybet bo kak Şêrwan û kak Guhdar û kak Qehreman û ew biraderê dî ew ê di zîndanê ve. Hevalê têja me gotî peycet me girt bûn yê qifil kirî me hindeke diyet vekir û keme kêşa li Facebookê de ew ê çareser keyn ew ê çareser keyn yani em çend hefteyeka şeva dîr ketîn hindek eger teknîkî bûn ne tiştekê dî bûn bawerî ha bêt meselê teknîkî bûn em dîr ketîn mecbûr bûn em got dibêjin Ev e xebat e, ev e şer e. Yanî eke em çend hefteyeka nehatîn an em berzebûyîn an me xwe hindek karê dî hebin manewê ew nîne ku me destê ji vî karî berdayî. Me yê gotî me roja ewilê gotî kiftê xwe me yê dane ser milê xwe di û em hingî tirawestîn heke em mirîn, heke em şehîd bîn. Em ji wan çêtir nîn ew ê beyîn û ke berî me xîna xwe û jiyana xwe kiriye qurbanî bo vê dozê, bo vê qeziyê, bo vê miletî. Lewma dibêjîne hewa xemê nexwin û propagandê qutuy û kurêt wî bi filsekî nayînin, ne em têne kirîn û ne em têne firotin û em her berdewam bîn, her berdewam bîn.